Bilê temaşevanên hêjan li gel Ehmed Elî çavdêrî siyasî ji Düsseldorf ya Almanyayê sekna Tirkiye girêdayî rewşa Sûriyeyê dê bigirine desta. Dembaş kekê Ehmed Kek Ehmed Serokkomarê Tirkiye Erdogan her îro berî çendîn saetan li Bakurê Kurdistanê li Şirnexê bû diyar kir ku Nabe welatên din destwerdanê di Sûriyeyê de bikin lê ew birayên xwe rizgar dikin ji ber wê yekê divê li Sûriye bimênin. Vê sekna Tirkiye tu çawa dinirxînî Kekê Ehmed? Silav û rêz ji we teva re û ji gelê Kurd û Kurdistanê re û silav ji ala Kurdistanê re. Ku îro li Hewlêrê bilind bû û berz bû. Bi rastî ev nîşan dide ku Serokê Komara Tirkiye Recep Tayyip Erdogan yanî ji Balansa xwe temamen ketiye û bi derbekê re hîstirya pêr çêbûye û ketî çav xwe de û ew xewnê Osmanî yê ku ji xwe re kiriye rêbaz ku ku pêk bîne û pêk nayê. Di Lîbya têk çû, di Şerq el Mutewessit bi Yûnanê û Qibrisê têk çû, li em bêjin li li Azerbaycanê îro tê lihevhatin çêdibin, rola Rûsa tê de gelek e. Nima zanibê çi bike û di Sûriya de jî tek diçe ji ber ku di Sûrî de ji xeyrî wêranê û xerabkirinê Kekê Ehmed ew dibê Erdogan diyar dike dibêje ku ême em birayên xwe rizgar dikin. Kîjan in ew birayên Tirkiye yan jî Erdogan ê ku li ser xaka Sûriye dê rizgar bike? Yanî wê pirsê ji te bikin. Birayê wî ew kesê ku jê re koler in û jê re eskerê bin daxwaziya wî nin û ku here Kurda bikuje û pêkhatiyê herema me hema ê ku ne pê re bikuje. Ji ber wê wêran bike. Ev in birayê wî û ev jî kê di teqyîma siyaseta navnetewî de ev mucurim in. Ev tawanbarê şer in, ev in û li gor teqrîra talî ya em bêjin mafê mirova ya Netewên Yekbûyî teyîd ew tawanbar kirin bi tundî û kirin ev in birayê wî. Kek Ehmed her di vê çerçeveyê de dixwazim ji te bipirsim. Nuha Yekîtiya Ewropayê Wezîra Derve ya Swêdê berî çendîn rojan li Anqereyê bi xwe diyar kir Yekîtiya Ewropayê yanî ji Tirkiye re dibêje divê tu ji Sûriye derbikeve. Rejîma Sûriye dibêje divê tu ji Sûriye derbikeve. Kurdên ku xwediyê cografya Rojavayê Kurdistanê ne dibêjin divê Tirkiye ji Deverên me derkeve ku dagîr kiriye, serbazên nêzîkî xwe, grûbên nêzîkî xwe li wir bi cih kirine, bi çavnêriya wê ne. Kiryarên herî xerab li hemberê gelê Kurd, Kurdistanê, wê demografiyê pêk tênin. Bi ser wê yekê de Tirkiye dibêje ez ê li wir bimînim. Yanî ev yek di asta siyasî, dîplomasî de tu çawa dinirxînî? Ev yanî di astek wilo bilind de têkçûyî ye Erdogan. Îro em bêjin kongresmenek Amerîkî bi gelekî bi romet navî Robert Menendez Bi heşkere got ku Tirkiye bi zimanê diplomasî û bi zimanê xweşî fêm nake, bi karê tund dijî xwe dixwaze ku Amerîka dijî wî kar bike. Û ev ne tenê ji bo Sûriye, ji bo çekê ku ji Rûsya kirînin Û tevî wê jî bi Rûsya re di nakokiyê de ye, di bi Ewropa de di nakokiyê de. Heme dixwazin jê re bêjin stop, divê ti ji welatê xêrê xwe xwe vekişîne, ev welatê Kurda ye, ev welatê pêkhatinê ku di Kurdistana Sûrî de nin, divê ti destê xwe ji wir derxe. Kekê Ehmed her wiha sekna Erdogan hemberî Amerîka dixwazim em bigirine deste. Nuha Amerîka dewleta herî xwedî bandor di rewşa siyasî dewletî ya cîhanê de. Tirkiye dibêje Recep Tayyip Erdogan Serokkomarê Tirkiye destnîşan dike ku Amerîka divê ji Sûriye derkeve. Yanî ew mafê Tirkiye heye gelo ji Amerîka re vê yekê bêje û li ser çi egerê, li ser çi binamayan, sedeman Erdogan vê daxwazê ji Amerîka dike? Amerîkî îro pê dihise ku wê wê gifayek wê ew Yanî dextekê gelekî mezin li ser siyaseta giştî ya Tirkî di heremê de bike û wê wî mecbûr bike tevî hilbijartinê Amerîkî nêzîk bûnin û bi xwe di bîr û baweriya min de heger Trump serkeve wê Wê rewşa wî xerab bibe, wê ne wek ku ew tesewir dike. Ji ber ku ev dem, ev dema siyaseta Amerîkî navê wê siyaseta Trumpî ye. Û ji xwe tu zane ku vê çiqas dext li Îraniyê dike ji bo ku ji Sûrî derxe. Û her wiha dixwaze ku wana ji Sûrî derxe ji bo ku hevalbendê xwe li ser erdê biparêze û aramî li herêma me çêbibe û Sûriya qut bike ji Iraqê û ji bo ku Iraq û Libnanê ji hev qut bibin. Ev ji ber vê yekê Tirkî nahêle. Ji Erdogan vêna nahêle û ca ji ber ku Tirkî Amerîkî em bêjin dextê lê dike ew ew îca ev cêr dibêje reval li pêş yanî ew îca dixwaze bêje Amerîkiya derkev. Gotinê nîzamê Sûrî dibêje, gotinê Rûsa dibêje. Lê ew jê re dernakeve bêje. Ma ew ji bo çir derbas bûye? Yanî Amerîka dewletek serhêz e, yanî ewlekariya heremê kare biguhere, baş bike, kare ji xwe planê wê heye ku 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 heremê hemûçik têxe warekî aramî û cihê xwe li wê dekê bi hesanî yanî siyasetê bikin û rê li ber Îranê bigirin û gifê Îranê li ser cîhanê gişî û siyaseta Îranî îro tu dibîne bê çi çi dike li Îraqê û do êrîşî meqerê Partî Demokratî Kurdistan û ala Kurdistanê şewitandin û meqerê leqê 50 yê partî şewitandin û ev ciyê şermezariyê ye ji Kurda re, ji Amerîkiya re, ji Ewropiya re, ji hemû lê Erdogan pê re ye. Belê spas çavdêrê siyasî Ahmed Elî ji Düsseldorfa Almanyayê tu li gel me.